Rêxistina tenduristiyê dilgiraniya xwe ji bilindbûna hejmara hilgirên varosa COVID-19 ragihand û serbar kir ku li pêş me rêyeke dirêj û gelek kar heye ta ku varosa COVID-19 bidawî were. Rêveberê Rêxistina Tenduristiya Cîhanî Tedros Adhanom dê Kongrekî Rojnamavanî de ragihand ku ji ber bilindbûna hejmara hilgirên varosa koronayê li Efrîqiya û Rojhilata Ewropayê û hejmarek ji dewletên Asyayê û Amerîkayê, Rêxistina Tenduristiya Cîhanî dilgiran û serbar kir ku li pêş me rêyeke dirêj û gelek kar heye û got jî ku nexweşiya cîhanî ya COVID-19 ji bidawî hatinê dûrtir e. Rêveberê Rêxistina Tenduristiya Cîhanî got, dema di dawiya mehabûrî de rêxistinê hoşyarî ji varosa koronayê de, gerek bû tevaya cîhanê guhdariya rêxistinê kirba û tekez kir ku desthilatên tenduristiya cîhanî nikarin dewletan neçar bike, da ku rêkarin rêxistinê cîbcî bikin û serbar kir ku di siyê mehabûrî de Rêxistina Tenduristiya Cîhanî haleta ewarta ragihand. Ji alî xwe ve Serokê Amerîkayê Donald Trump berîdemekî ragihand ku Washington perepêdanê li ser Rêxistina Tenduristiya Cîhanî rawestîne, piştî ku rêxistinê tometbar kir bi nîzîkbûna wê ji Çînê re û giringiyeke kêm da nexweşiya varosa COVID-19. Di 11 mehabûrê Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ragihand ku nexweşiya varosa COVID-19 nexweşiyeke cîhanî ye. Her di heman derbarê de û li gorî alavên ragihandinê ku hejmara hilgirên varosa COVID-19 li cîhanê nîzîkî 3 milyon kesî ye. Her wiha hejmara kesên ji ber varosa koronayê jiyana xwe ji dest dane li cîhanê 200,000 kesî derbas kiriye.